Derabe bi ho yeman o yeman Çine zozana dilo yemana Xwedê Heyran derabe bi ho yeman o yeman Çine zozana dilo yemana Xwedê Kevroka çekin ho yeman o yeman Şahê meryana dilo yemana Xwedê Kevroka çekin ho yeman o yeman Şahê meryana dilo yemana Xwedê. Heyran derabe bi ho yeman o yeman Çine geliya dilo yemana Xwedê Heyran derabe bi ho yeman o yeman Çine geliya dilo yemana Xwedê Kevroka çekin ho yeman o yeman Şahê meriya dilo yemana Xwedê Kevroka çekin ho yeman o yeman Şahê meriya dilo yemana Xwedê Efla sermem kan ho yeman o yeman Vekin teliya dilo yemana Xwedê Efla sermem kan ho yeman o yeman Vekin teliya dilo yemana Xwedê. Gelek gelek spas. Belê temaşevanên hêja, guhdarvanên bi rûmet. Li ser navê Navenda Çanda Mezopotamya û li ser navê bernama Rengên Hunerê em dibêjin dem baş û ez bêjim di vî alî de bi rastî jî îro komek mêvanê min ciwan heye giş bi kelecan û enerjîk wer wilo performansek pir bilind em ê îro bernamake xweş û geş bi hev re derbas bikin ji ber ku îro mêvanê min komek ji şagirtên Navenda Çanda Mezopotamya mêvanê min in. Ez û ew em bi hev re mêvanên mala we ne, ji ber ekrana nelabitin ji ber ku bername gelek xweş em ê bi hev re derbas bikin. Belê ez wisa serî de. Heval Sosin tu gelekî bi xêr hatî, ser çava te hatî. Tu çawa yî? Baş im, çawa yî? Sax bî, gelek spas. Heval Sîdar tu jî gelekî bi xêr û xweşî ser çava hatî. Spas. Heval Emer. Ser çava. Ka bi serê ez bêjim tu bi xêr hatî. Heval Cemal tu jî gelekî bi xêr hatî. Tu çawa yî gelo? Baş im, spas hûn baş bin. Spas. Heval Nûjîn tu çawa yî? Baş im, tu çawa bî? Dengê te nayê ez bawer im. Baş im, Xwedê ji te razî be. Gelek spas. Heval Zelal tu jî gelekî bi xêr û xweşî ser çava te hatî. Spas. Heval Tala tu jî gelekî ser sera ser çava te hatî bernama me wek ez bêjim rêhevalekî van şagirta û wek mamosteyekî wan jî ez bêjim Bi rastî jî em gelek pê keyfxweş bûn hem bi ez bêjim hevalên ciwan ku hatin û hem bi dîtina te dîsa di demeke nêz de em dîsa em hatin gel hevdû me gelek bêriya hevdû kiribû ez bawer im. Belê. Bi rastî jî yanî em gelek pê şad in yanî wer wilo bizim xebatek performanseke na neçebê wer wiha bi dînamîk ciwan ez bêjim derxistina wa em meriv pê pê yanî Keyfxweş û dilşad dibe. Ji ber ku ew ked û emeka ku ez bêjim saleke du sal e ku hewe dayên van hevala van ciwana îro wa ez bêjim fêkiye xwe da weke ku meriv darekê di bexçekê de biçênê du sala meriv dora wê av bidê û bikolê û ewle lê bilênê lê dema ku ez bêjim fêkî dayînê de jî di dema xwe de di wextê xwe de wan fêkiyên xweş jî pê ve didin. Anha îro ez bêjim neçeme beriya du sala darek çandibû fêkiyên gelek xweş. Û ez bêjim her yekî ji rengekî pê ve hatibûn. Em di vî alî de bi rastî hewe jî û xebatkarên NÇM'ê jî em pîroz dikin. Ji ber ku xebateke halo pîroz hewe daye meşandin. Belê ka êdî em hinek em te guhdar bikin. Bila em serî de wek em bêjin xebatkarên Navenda Çanda Mezopotamya wek şagirt û hevalên xwe em xêratina û hemû hevala dikin û gelê xwe jî silav dikin. Bi rastî jî wek we jî anî ziman yanî yek fekiyê Serhedê, yek fekiyê Botanê, yek fekiyê em bêjin Colemêrgê, yê dî fekiyê Xerzanê, yê dî fekiyê Amedê ye. Kurdistanek piçûk em bêjin me nava xwe de ava kiriye, navenda çanda Mezopotamya em bêjin wek nava metropolên em bêjin wek Stenbolê de û bi gelek em bêjin bajarên dî jî yên metropola û ê Kurdistanê wek xebatên navenda çanda Mezopotamya Ev nêzîkî sê sal e vî awayî em bijin weke em bijin xizmetkarên çanda çand û hunera gelê Kurd in. Şagirtên em bijin wek nêzîk du sala nava em bijin atolyên me yê cuda cih girtîne û hatîne astekê. Bes e em bijin ne bes e û riya wa pir dirêj e huner. Em bêjin riyek dû û dirêj e û dawiya famkirinê jî nîne yanî her roje ku tu diçî yanî lêhûrbûn û fêrbûn tu dawiya wê em dizanin tune ye. Em bêjin wek gavek gavek yekemîn wek gavek yekemîn aliyê çand û hunerê de wek şagirtî hatîne astekî em jî pir pê kelecan û pê keyfxweş in. Ji ber ku mîrasek bi rastî jî mîrasek wata wî pir cuda ya. Bijî mîrasê Şehîd Elî Temela ya, Şehîd Hogira ya, Şehîd Serhada ya û her hevalên dî ku me navê wan negotî berê. Her hevalên ku me navê wan negotî qedirgiha giranbiha mîrasê wa hevalan e Navenda Çanda Mezopotamya. Weke min jin meşalek û we pêxistî gelek em jî vê maşalê di destê xwe de dewrî Ciwana û ji bo pêşeroja gelê Kurd xurttir bibe aliyê çand û hunerî de jî em bêjin. Îro ev xebat li ser milê me berdewam dikin. Gelek spas. Em jî gelek spas dikin. Em ê hîn sohbeta xwe em ê berdewam bikin. Ez dixwazim ji hevalê Emer ez bipirsim wek ciwanekî ez bêjim dema ku tu çûyî te biryarek te da tu çûyî navenda çanda Mezopotamya Neçemê Ji bo ku tu ez bêjim perwerda çand û hunerê an amûrekê an jî şan yanî perwerda deng tu bibînî ew çi hest bi te re çêbûn ku tu ketî nav lêgerînê ku wiha li metrepolê ku a mezin ku tu herê neçemê? Rastî jiyana metropoleke mîna Stenbolê jiyaneke pir zehmet e. Ji bo civanên Kurd, ji bo zarokên Kurd rastî jî zehmet e jiyana li vir. Li berê huner her dilê min de hebû. Li hunereke çawa bi çi rengê huner? A pirsa min di her de wî ji xwe re digot. Bersiva wî ne çeme bû. Hunereke bi nav gel de, hunereke ne dûrê gel, li nav gel de, hunereke ser rêya heqîqatê, hunereke li ser wek mamoste jî got ser rêya Şehîd Serhed, ser rêya Elî Temel, ser rêya Şehîd Togir. Ji bo wî hunerê, ji bo ku em bibin rêwiyên wî rêyê, ne çeme ji me re wek diyar bû, wek adreseke diyar bû. Rastî hatina min ne çemê du sal nîv sê sal berê pê ket. Min dizanibû ku xebatên ne çemê ez werim ne çemê ez ê nav xebata da xwe bibînim. Nav xebata da bê berxwedana gelê Kurd bibînim. Nav xebata da heqîqata rêxistinê bibînim. Nav xebata da rêyan şehîda bibînim. Ev ji bo min Bes bû. Ji bo hatina min sêderema hatina min bes bû. Ez hatim dest pê hevala mamostan pê asta me nêrîn û ji gorî kêmasiyê me perwerde ji me re diyar kirin, ji me re kirin, amade kirin. Min dest pêr şanê û amûrê kir, gîtarê kir. Heta astekê hatin, ez bawer im ji vî şûn de jî dîsa ser xebatê xwe, dîsa ser perwerda em ê bibin wek pêşerojekî, wek bin şopdarên rêyan Şehîd Serhed û Şehîd Hogir û şehîdên me yê Navenda Çanda Mezopotamyê ku nav me navî negotiye. Ji bo vî yekê em pir dilşad in. Em em dikarin bêjin pêşiyên Kurda jî gotine em li neçemê ser koka xwe şîn dibin. Ev ji bo me girîng e. Ê baş e em em jî careke dî em xêrê hatina we dikin. Em gelekî pê kêfxweş in bi rastî jî. Ka her me îro hûn bûne mêvanên me em straneke dî jî em ê sohbeta xwe her berdewam bikin. Di her di naberekî de wilo stranekî jî em ji we guhdar bikin. Ne baş e gel? Baş e baş e. Kerem ke. Desmala çar goşe bî, goşek goşa zêde bî, bê hevalan seyra te bî. Ha weribî, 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 desmala çar goşe bî, goşek goşa zêde bî, rê hevala li seyra te bî. Ha weribî, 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 desmala çar goşe bî, goşek goşa zêde bî, rê hevala li seyra te bî. Gelek spas, gelek spas. Heval Talat. Belê. Em ê sohbeta xwe berdewam bikin lê ez dixwazim hinek Belê, hevalên jin bila bixin. Hevalên jin jî ez hinek Belê. guhdar bikim hestên wa. Heval Sîdar dema ku te ev biryar te da te got ez dixwazim bibim stranbêj an jî bibim dengbêj an jî bibim hunermend. Gelo ew lêgerînan te ji ku hat, ew hest ji çawa bi te re peyda bûn û tu ketî nav lêgerînik çawa de heyanî ku tu çoyî te neçeme dît? Kerem ke. Hema tu çawa dixwazî wer bêje. Ez sazê zev hez dikim. Belê. Lê beriya ku tu jê hez bikê. Em zanin tu jê hez dikê. Ya muzîkê zev pir hez dikir. Em zanin tu ji muzîkê jî hez dikê. Lê ez bêjim yanî çê lêgerîn hez bi te re çêbûn ku tu çoyî mesela neçemê. Bavê min ê me. Bavê te ji te re got ku here. Erê. Got çi? Min got pê ez muzîkê zev hez dikim. Emî yazmiş li sazê bike. Erê. Te zanîbû ne çeme heye? Na ez min Te nizanîbû. Lê te ji bavê xwe re got, te got ez dixwazim ez bibim muzîkjen. Lê rastî bêje te dixwest ku tu bi kurdî bistirê ne? Erê. Ha. Yani lêgerînik wiha bi te re çêbû. Belê bavê te çi kir? Bavê min jî hat ê min yazmişê li qursê kir. Nivîsî. Nivîsand. Erê. Ev çend sal e tu diçî? Du sal filan nîv sê sal bû. Du sal û nîv sê sal in. Te te perwerda deng tenê dît an amûr tu lê dixî? Saz gîtarê lê dixim. Gîtarê. Erbane. Erbane. Û şan ders dibînim. Û perwerda deng. Erê. Heval Sîdar mesela ew hêviyên te mesela ez bêjim an jî banga bangawaziya te ji ciwanan re çi ye? Yanî tu dixwazî ev ciwanên ku çep û rast diçin dixwazin tiştekî bikin, dixwazin wilo li ser çanda xwe, li ser koka xwe, li ser ez bêjim wilo hişmendîke baş ku bimeşin herin bangawaziya te çi ye? Yanî tê çi bangê ji we re bi çi ji we re bêjî? Bila wene çi bikin? Bila wene ku? Bila bên navenda çanda Mezopotamyayê. Erê. Bila ders destpêkê muzîkê bikin. Ha. Yanî ji ber ku bingeha jiyanê ye ne wer. Erê. Yanî pêşengtiya meriv ez bêjim hunermendek pêşengê vê civakê ne di her hêla jiyanê de bi sekna xwe, bi çanda xwe, bi zimanê xwe ne wisa bi pratîka ku tê jiyankirin. Ê baş e Heval Sosin. Çolo dengê te kêm e? Dengê min piçkî kêm e. Na ya. Ya tu ji herêma Mêrdînê, tu torî, tu çawa yani dengê de ez zanim pir xurt e. Ka ev çend sal e tu çûyî ez bêjim neçemê kar û barê te çawa dimeşin yê ez bêjim muzîkê? Ez nêzîka du salî diçime neçemê. Belê. Keyfa min muzîkê dihat. Min dixwest bêhtir tişta bielmim, fêm bikim, karibim bêjim. Belê. Berî ez wir me Neçemê, mamostekek li Neçemê heye Rûken Yilmaz. Min wê nas kir. Piştî ku min wê nas kir ez hatime Neçemê. Hema wilo. Erê wilo. Wow. Yani meriv anha yekî ku meriv nasnamekî meriv lê bigerê di metrepolek wiha de yani nêzîkî heftî ancik meriv ser be ne wisa ye. Pir mesela wer wilo hema wilo bi du gotina bi du du peyva tu hatî neçemê te du sala perwerde dît û anha jî tu hatî tu bernameyê çêdikê. Ya niha em ê sohbeta xwe berdewam bikin. Heval Talat mesela ez bêjim di aliyê bersivdayînê de yanî di aliyê ez bêjim perwerda çandê de gelo yanî ji metrepolik wiha pir mezin nifûseke pir mezin tê de neçeme yanî di wî alî de ez bêjim Dibê bersiv yanî bes e, bes têr dikê, nakê. Yanî em pêwîst e ku em hinek yanî kêmasiyê me hebin em wan kêmasiyê xwe jî yanî em bêjin ku em karibin wan kêmasiyê xwe çareser bikin. Belê. Bêguman ne pirsa em bêjin têrê dike têrê nake. Belê. Kêmasiyê pir in. Belê. Em bêjin bajarek wek em bêjin metropolek wek Stenbol nêzîk 4 milyon Kurd tê de jiyan dike. Tenê Kurd em bêjin. Belê. Ji derve em bêjin ku sempatiya bi Kurdan re heye, bi hunerê re heye ji derve wa. Wek hûn dibêjin konjektura siyasî jî hunerê ve çiqas girêde em hemî baş dizanin. Beriya du salan nêzîkî em bêjî 50 saziyên me yên hunerê tenê nava sînorên Tirkiye û metropola dihat girtin. Belê. Bi Bi qeqan re hatin girtin em bêjin. Derî kilît li derê we xist, mor li derê we xistin. Bi deha hevalên me hatin binçavkirin û her wisa. Nav em bêjin wek bajarek Stenbol jî 4-5 saziyê me yê hunerê hebûn ku perwerde didan. Em bêjin Stenbol wek em bêjin sê herêma tê bilêvkirin. Her herêmekê de du sê saziyê me yê hunerî hebûn mixabin ev jî hatin girtin. Lê em bêjin wek Navenda Çanda Mezopotamya Hêjan li ser piyê xwe ye. Yanî ew qa xebatên wa qa neh deh saziya hat hemî di wir de bû navend. Belê belê bû navend. Belê. Îro jî em hewl didin ku bi va xebata bigihêjin tevayê em bêjin wek metropolek Stenbol. Tabii pêşerojê projeyên me wek em bêjin li herêmên cuda jî em xebatên hunerê bidin meşandin. Wa hewldanek wisa heye sazî werin vekirin. Ji va şagirta em bêjin wek mamoste tevlî we dere bibin û em bêjin şagirta bigihînin. Wek em bêjin xebatên navenda çanda Mezopotamya jî bi her awayî amûrên perwerdên amûr tê dayîn. 4-5 wek em bêjin gîtar, wek em bêjin erbane rîtîm, wek keman û wek şan û her wekî din. Perwerde îro wek awayekî xurt dimeşin. Ev jî amadekarî ji bo pêşerojê eger ku herêmên cuda Xebatên hunerê bide destpêkirin ev heval weke em bêjin bi xurt tevlî wê dare bibin û bigihêjin gelê me û em bêjin hejmara şagirtên me û ji bo pêşerojê xurttir bin û ewtir derbas bin. Ê baş e heval Talat. Dema ku mesele ez bêjim yek bixwazê an zarokê xwe an jî derdora xwe an jî ew bi xwe werê ez bêjim Navendê ne çemê wer wilo perwerda ez bêjim deng an ya amûrekê an jî dixwaze were saziya xwe. Mesela di aliyê ragihandinê de mesela hûn çi ez bêjim hûn çi we çi ristek we rê sadiye. Mesela ez bêjim hûn wek reklamê hûn didin, hûn wek hûn dikarê vekê. Ji ber ku yê ku bixwaze ez bêjim werê ji bo wa wek ez bêjim bersivek jî. Belê mixabin em çiqa bêjin jî Wek awayek teknolojî pêş ketiye jî lê mixabin em bêjin hemû hestî mirovatiyê çîmê kuştiye em bêjin sosyal medya de medya civakî jiyana mirova hemî di wê derê de ye. Em jî bi ser medya civakî û înternetê em bêjin rûpelên wek Googleê falan de Navnîşanên me hene em bêjin. Hejmarê me yê telefona hene em bêjin. Sîtên me yên ku şagirt xwe bigihîjinê tê de em bêjin pe amûrê xwe bibijêrin qeydê wan bibin û der rojên dersa ji wan re bê gotin. Û em bêjin wek tora civakî de bi her her em bêjin mecrayê de ragihandinên me em bêjin navnîşanên me hene heçî gelê me bixwaze Ser wan mecra dikarin bi rehetî jî bigihê navenda çanda Mezopotamya û dikare nava bijin çand û hunerê de cihê xwe bigirin û perwerdê xwe bibînin. Ê baş e ka em straneke dî jî were wilo ji wî dengê we yê xweş em guhdar bikin. Çiyayên me berfînê kir Spî bûye spî bûye Çiyayên me. tu ji min dûr î. Tim zivistan spî bûye. Gelek spas. Ewa sosin te pir xweş xwend. Spas. Spas baş. Heval Cemal, ka gelo wek ciwanek Kurd û ez bêjim tu gîtarê lê dixêne belê te tu çawa yanî tu dibînî wek ciwanekî Kurd ez bêjim cihê ku tu lê perwerde tu dibînî û an jî ez bêjim anha ez bêjim tu derketî bernama yekemîn yanî hestên te em dikarin bikin wek ciwanekî Kurd. Welî sala yanî 2009 2010 ez hatim vî bajarê Stenbolê. Yanî nava salekê dua de yanî ez ez çawa bikim yanî ez çi bikim gerek ez tiştekî bikim yanî li vir. Cihekî wisa nexwe em ê çin rê ne baş tê yanî wek em bêjin zat sîstem wê dixwaze yanî em va çawa ser rê şopa heqîqetê derxin. Ez em fikirîn çawa bikim çawa bikim yekî xalê min hebû ew jî çand nas dikir. Belê. Got were tu bixwaze min re were wir. Çûm min nas kir sêrî de yanî li her heremê mirov hene yek pêşî fêr dike hinekî. Piştî wext demek diçê însan yani wextê yek milet ez ro heftiye rojkê neçime wir yani kêmasîkek li ser xwe dibihîsim yani. Yanî weke ku merê rojekê neçê mala xwe. Aynî wilo. Rojek li wir her heremê heval min nas dike û devoka min hozanê serî de min wan nas neke wa devoka min fêhm nake ama di nava wext de di nava dem de Ez bêjim devokê Serhedê yê yê Botê yê Xerzanê mo û hevalê ji her heremê tên mo wa nas dike. Ya tiştekî pir giring e. Piştî wê jî yani berî wê jî yani ez çi Heval bikim? Cemal mesela banga wa banga te ji ciwanên ku lêgerînê ku dixwazin bikevin nav lêgerîneke heqîqetê de Banga te ji wan re çi ye? Welî banga min li wa bila bifikirin eceba li kujan çengî karim çi bikim yanî. Belê. Yanî eger huner bê yanî navenda çanda Mezopotamya heye eger heke bi rengekî dî bê tiştekî dî bê yanî min xwe alî vî çengî dît yanî ser huner yanî çi vî çengî ez tiştekî bikim yanî nexwe li vî bajarî em ê wekû dibêjin em ê av û av herin yanî em ê bin. Ji bo ku av û av neçin va navnîşanek û parêzgehek me heye yan bangawaziya te ji civakê û bi taybetî ji ciwanan re ev e. Ê baş e heval Cemal em gelek spas dikin. Dema me jî gelek hindik ma ji ber ku me me nedît ka ev dem ku ve çû em hinek wilo çend stranên din em ji we guhdar bikin heval Talal. Xerîba xortan diyare. Oy nerme û nerme nerme û delalê nerme nermane. Oy nerme û nerme nerme û Hebîba xortan diyare. Oy nerme û nerme nerme û delalê nerme nermane. Oy nerme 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 Hebîba xortan diyare. Gelek spas, gelek spas. Meriv ji hunera we û stranên we û sohbeta we meriv têr nabe heval Telhat lê mixabin em hêdî hêdî gihatin dawiya bernama xwe. Ez ê xatirê xwe bixwazim. Tiştê dawî ku hûn bixwazin an jî peyamine ku hûn bixwazin bêjin hene gelo? Em ser navê em bijin hevalê xwe û xebatkarên Navenda Çanda Mezopotamyayê bêjin. Ji bo ku ev derfet dayî me û hevalên me yên ciwan gelek spas ji bo bernama we û bo hevalên me jî. Hêvîdar im pêşerojê derfetên wisa derkevin pêşiya ciwana û wek em me got jî gava yekemîn babêjin û ji pêşerojê ji bo em bêjin nifşê nû bibin mînak di warê hunerê de me hemiya bi hev re em xurtir bikin. Dîsa dubare em gelek spas dikin ji bo we. Ê baş e gelek spas heval Sosin. Gelek spas heval Sîdar, heval Emer, heval Cemal, Nûjen û Zelal. Em gelek gelek spas dikin ji bo ku hûn bûn mêvanên bernama Rengên Hunerê. Bi rastî her her yek ji we stûneke, her yek ji we rengeke, guleke ji bo bi vê bernameyê. Belê temaşevanên hêja li ser navê ekîba bernama Rengên Hunerê em dibêjin bimênin di xêr û xweşiyê de. Heyanî bernameke dî bimênin di xêr û xweşî de û li me guhdar bin, temaşe bikin û bişopînin. Em ê bi stranên govendgerî û folklorîk em ê dawiyê li bernama xwe bînin. Kerem kin. Bavêjin zozana Dost we zone xweşim lê Min bavêjin zozana Yar bavêjin ser min lo Qatê yorgana Dost bavêjin ser min lo Qatê yorgana. Na na.